Sibaha we bi xêr be, sibaha tevahiya bînerên Stêrk TV bi xêr û xweşî û dilşadî derbas bibe. Ji bernameya Roj Baş Kurdistan bi xelekekî nû em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe de balê dikişînin ser mijarekî pir xweş. Mijara me yekemîn girêdayî grûpeke komekî ciwan e. Ev koma ciwan, grûpa xortên ciwan ku ji Rojavayê Kurdistanê ne, bi xwe wekî grûpekê ji xwe re dane avakirin, bi hev re bi karekî rabûne, ew karê hanê jî xwedî berhemekî pir xweşik e. Girêdayî çêkirina fîlmekî ye. Fîlm jî bi navê xwe Riya Dûr e. Ev fîlmê hanê jî wê yekemîn car di festîvala fîlm de li Rojavayê Kurdistanê were pêşkêşkirin. Bi mijara xwe yekemîn ev e, mijara me yê duyemîn jî karî girêdayî helbestvaniyê ye. Lê taybet wekî destpêk ji bona mijara me yekemîn em bi hev re Çîroka vî fîlmê han nas dikin, zehmetiyê ku van ciwanê hanê kişandine heta ku gihîştine vî berhemê han ku îro ev berhemê hanê wekî destpêk reklama wî hatiye belavkirin, yekemîn car jî di festîvala fîlm de wê were pêşkêşkirin. Bi hev re çîrok hem jî naverok hem jî zehmetî hem ji kengî de hazirî ji bona wê hatiye kirin, sînaryo çawa hatiye nivîsandin, derhînertiya wê çawa hatiye kirin, lîstikvan Ji kwî de û kwî de peşdar bûne ta ku bi hev re bi vî berhemê hanê wekî encam ji bona wê derxistine. Destpêkê mêvanê xwe nas dikin û bersiva hemû pirsên ku me kiriye ji mêvanê xwe bêguman nas dikin. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Reşîd Mihemed bi xwe derhîner û sînarîst e. Ji bo te dibêjim roj baş. Çavê min roj baş. Çawa ye roja te çi ye? Sağ ol Rabbî baş im. Gelek spas dikin. Mêvanê me yê duyemîn jî Nasir Enzet bi xwe lîstikvan û sînarîst e. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş bo jî spas ji bo vexwendina wê. Gelek spas. Çawa rewşa we çi ye? Wey tu sax bî gelek spas dikin. Gelekî spas dikin. Heval Reşîd em destpêkê ji min we dest pê dikin. Rastî cihê kêfxweşiyê ye. Min destpêka bernameya xwe jî de got. Komeke ciwan xwe komî ser hevdû kirin. Ji ber ku aşiqê vî karê hanê ne, ji karê xwe hez dikin, bi vî berhemê han derketine. Wekî destpêk bi giştî naveroka fîlm dikaribe ji me bîne ser ziman, belkî tu îro nikaribe encamê fîlm, fîlm ber bi çi ve diçe, tu nikaribe ji me bê ji ber ku hîn nehatiye weşandin. Ama bêjim bi kurtasî fîlm çawa ye, hazirî ji bo wê hatiye çawa kirin û pêre pêre meselen çîroka wê çi ye? Ew destpêkê spas ji bo wekî çi spas ji bo kanala Stêrk TV jî. Çîroka fîlm bi xwe diştexile ser kesayetên hene dixwazin fîlmekê çêkin. Ew jî kesayetên bi îmkaniyatê daîf dixwazin tiştekê çêkin. Hişkirina sînema bi wek min dikarim bêjim xwîna wan in û dixwazin tiştekê ser vê rêyê han ava bikin. Dibe ku neke civak li dijî vê çîkê han. Em naka em nikarin bêjin dijî yanî şeklekî eşkala nû nak nikar nû berdewam bike ya nikar riyekî vekin ji bo van ciwana. Çîrok gelek wek bêjê zehmetî tê de heye. Xwe gelek riyên hene wek mesela filmê me riya dûr. Bi mana din ino li cem me hene hezar rê hindirê film û her rê jî tê girtin. Dawiya tê tune ye, çîk tê tune ye. Tu encam digire, tu encam nagire yanî hîn her tişt tiştek nexuyanê ji wan a. Te vê tiştan dixwazin tiştek ava bikin. Ev xwe çîroka film diştexil yanî esasê wî de yê ser kesayetek navê Cemal Qaçax. Ev xwe ev xwe hişkirina wî sînema ji bavê wî girtî. Kesayetek ermenî ev xwe reviya aliyê rojava hatî bi aliyê rojava û bi qaçaxê şixulî. Hêdî hêdî xwe ava kir heya kemîrake bi destê wî hatî. Got ka ez ê dest pê bikim filmekî. Dest pê kir berhemê xwe ya ewelî bes bi dawî nekir. Cemal Qaçax wefat dibe. Vê de cem me Yilmaz heye. Yilmaz rêya bavê xwe temam dike. Dixwaze ino karê sînema ava dike. Bes dibikineke cîn hene nikar her tişt ava bike. Li tanişta wî hevalê wî Şiyar heye. Hevalê wî Şiyar û Yilmaz li zaroktî bi hev dûra bûn. Şiyar hemû rê ji Yilmaz vedike. Bes ew rên jî tên girtin bi rengekî ji renga. Dikare bêjim çîrokê me bi xwe komîdî, îctîmaî, drama tê de yê, trajîdî tê de yê. Her car em çîrokekî nih dibînin, her car em rastiyekî nih dibînin. Te vî tiştê han çîroka bi xwe vê fîlmê han ser me jî hatiye çêkirin. Yani tiştê ê bi ser me qewimî mesela vê fetra ji gava me sînaryo nivîsandî ya ji berê de yê û hişkirina me yê sînema heya roja îro tiştê ê bi serê me jî me nivîsandî. Bi xwe zehmetiyê vê fîlmê han Hindirê fîlm xwe tiştek û dervê fîlm jî gava me kişand jî tiştekî din. Tu dinere mesela di kesayetin dixwazin tiştek ava dikin hindirê tiştek ava dikin mesela riyekê ava dikin dixwazin meşrûekê vekin ya tiştekê vekin xistan xortê me ciwanê me yanî. Bi zehmetî gelek dibînê û civak jî li te dinere li cîkî mesela ino xelas tu filan tiştek xelas tu tu bûyî wek bûyî nasnama te ino ez xwediyê filan tiştek ez bûm xwediyê va zêdî wilo ez nema karim kar bikim zêdî wilo ez nema karim gavekê bavêjim. Em vê fîlma em dixwazin wilo rîsalakê biçûçik em jê derxînin ino em dibêjin ino Hewl bidin ka em ê bigin ku derê. Cara ewil belkî em ser neketin, belkî cara duwa, belkî cara sêya, belkî cara hezar. Dibe ku nek zehmet e. Ser hemû ke zehmet in, xistin ser ciwanê me jî zehmet e, ser me jî zehmet bûn. Gava vê tiştê han me ser me çêkir. Yani em hertim em rûdinên hevdû re em dibêjin temam piştî vê fîlmê han ka em ê çi bikin. Wek em ji te re bêjin mesela aborî cem me tune ye, mesela teknîkê cem me tune ye, tişt cem me tune ye. Ê em rûdinên wilo ka em ê senaryo hene, tişt hene bes ka em ê çi bikin? Gelo em karin gaveke din bavêjin mesela fîlmeke din çêkin, gelo em karin rêyekê neh vekin ji xwe re ya na? Fîlm jî eyn wilo ye. Diştexile ser çîrokê ê me yê rastî û diştexile ê çîrokê hindirê fîlm bi xwe. Wek bîşter got mesela Sînarê çilo hatî nivîsandin û mesela çilo hatî derketî bi xwe fikra yanî fikra tiştê ê bi ser me qewimîn û hingî piçek me îdafat me zêde kirî ser sînaro heya bê sultanin. Tu bi xwe derhînerê fîlm e? Ez bi xwe derhîner û û mamoste Nesir jî tu bi xwe sînarîst e. Sînaryo ji aliyê te û grûpeke din hevalên din hatiye nivîsandin. Tu bêtir ji me re behsa sînaryo bik. Mesela sînaryo bi çi rêbazî hatiye çêkirin? Heta çi astê mesela hûn bi xwe jî sînaryo têr û tije dibînin? Û pê re pê re mesela hevalê bi te re. Ti wan jî navê wan kesayeta wan me re bide parvekirin. Ji xwe destpêkê spas ji bo kanala Sirk TV ji bo vexwendina we. Sînaryo bi rastî fikra îna Mamosta Reşîd ke fikre Mamosta Reşîd Eno pêşniyar kir dûra kê demên pêş de me yanî me nerîna hev stand bi guman bikin destpêkê skeç yanî. Dûra kê rûniştinê me demên pêş de îca me dixwest em tiştekî wek tu bêjî berhemekî girantir em çêkin em bikin filmek yanî wekî bi rastî tecrûba me yî ewil e yanî li ser qada sînema. Ez û Reşîd Ebdurehman û mamoste Dilyar Osê û derhêner Laleş Ebdurehman û em her çar me sînaryo me nivîsand berî sê sala 2022 bû. Destpêkê wexta me dest bi nivîsandina sînaryo kir bi rastî zehmetî hebûn yanî demeke dirêj qediya me yanî heta ku me bi dawîkirina sînaryo me me bi dawî kir. Çîroka hêna ji xwe wekî mamosta Reşîd anî ziman dikare bêjî yanî sêrbê hêna çîrokên me nî ê rastî ne yanî û û yanî dikare bêjî riba din jî çîrokên ên ji xeyal yanî bes yanî dikare jîwariya wêna bêtir rastî yanî Ji xwe yanî di 2022 de dema ku me sînaryo bi dawî kir piştî wêna em rawestiyan yanî be yanî seknandinek hebû ji ber mixabin yanî piştgiriyên yanî madî tune bûn wek dibêje teknîk yanî tune bûn gelek pirsgirêk me derbas bûn û Dikare bêjî ew yanî pirsgirêkên deronî bû helbet ji xwe a esas madî bû yanî. Dûvre Doktor Aras İbrahîm ew jî yê prodûserê me ê prodûksiyonê ew yanî dikare bêje hêz da me hêvî da me yanî dîsa anî bîra me got ka em vê fîlmê çêkin heta lew ino ku tiştekî me tune be yanî. Yanî dikare bêje wek ku yanî wek hêzeke xurt dan me navê çi ye ew yanî pêşniyar kir ku em vê filmî em yanî qeyd bikin heta ku yanî heger binkeve an jî serkeve bes em ê qeyd bikin. Ji xwe 2025 de me dest bi qeydkirina film kir de heyva şişa de. Nivîsandina senaryo ji xwe li gorî ku hevalên me tecrûbeyên fîlman derbas bûne yanî naskirina wan li qada sînema ew ji aliyê senaryo dijî. Ji xwe tecrübeyên Mamosta Reşîd berê hene. Ji û ji xwe min jî tecrübeyên min hene lê yanî dikarim bêjin yanî em ne kevnare ne jî yanî em dikarin bêjin em nehêne yanî. Me piştî bi dawî kir ji xwe zehmetiyên teknîkê yanî hebûn yanî ana me me anî ziman ji ber teknîka teknîka me jî piçkî lawaz bû. Û yanî teqrîba di 17 roja de an jî 16 roja de me film qeyd kirinay me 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 xilas kir. Hem jî Yanî pirsgirêkên ku bi ser me derbas bûn jî me 15 roja de 16 roja de me xelas kir. Ji xwe yanî bi şêweyekî em dikarin bêjin tiştekî yanî tecrübeyek wilo cudayê hem jî jaliyê film dijî hem jî jaliyê senaryo dijî yanî em dibêjin tiştekî nû em daxin pêşkêşî miletê xwe bikin. Ji bo ku ew mesaja hêviyê ya di wî filmî de em şanî gelê xwe bikin û helbet yanî em muhawele bikin yan jî ew yanî serkeftin helbet ji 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 hewldanê tê yanî. Me yanî em çi qeysî me hewl dan yanî Me digot em ê çêkin ha heta ku ku bin kevijî me çêkin. Belê. Û yanî di meha hefta de bû ez bêjim ha heşta de bû me me bi dawî kir. Îca niha halê hazir ji xwe bi dawî bûye ji xwe ana me ew strana hîna û trailera nona me weşandiye ser ser YouTubeê ser kanala Cloud Studio. Ji xwe film wek Cloud Studio pê rabûye. Navî çiye Doktor Arazî ji xwe ew jî xwediyê Cloud Studio ew Mamosta Reşîd. û ji xwe di hevdê meha yazda de wê bê weşandin di mehrecana filman de a Rojava ya navnetewî yanî ketiye hevdê meha yazda de wê bê weşandin û wê xelk temaşe bikin. Û yanî em bêvîne golgor dilê hemû hezkiriyên sînema bijî. Belê. Em jî vê hêvî dere bêguman. Mamoste Reşîd ez ê vê pirsê ji te bikim. Beriya ku em biçin bêguman li reklama film jî binarin. Hejmara kesayetê ku meselan grûpa we wekî hejmar çi qeyse ye? Bi derhîner, sînarîst û lîstikvan û bi giştî. Hejmar çi qeyse bû? Xwe bi giştî wek min ji te got mamoste Nasir grûpa sînaryo em çar hebûn. Ez derhêner bûm. Mamoste Lalaş Abdurehman sînematograf bû. Hevalek me yê dê navî Doz Şêxî, Mihemed Şêxî ew alîkariyê derhêner. Çend hebê din jî ê light bûn, ê make up bûn. Yanî giş em nav xwe bûn. Tîm tev lîstikvan nêzîkî 45 heya 50 kesayet tê de bûn. Taban ewana hemûka hatin bê wek ji te dibêj bê muqabil yanî bê pere hatin bi hevdû re şolîn ji bo ino rihekê dixwazin derxînin û hemûka mite wek ji te dibêjim ino muteqebil bûn. Yanî negotin ino ka pere me qala pere nekirî me qala tiştek nekirî me got filmek cem me heye û senaryo hazir e. Her yek gava rolê xwe xwend mesen gotî erê kêfa min jêr hat em ê em bi bara bûn. Heta ew ana halê mer diştexilin dibêjin ka em ê filmek din çêkin ya na. Fe vê çîkê han me ro ino hertim dibînin kêfxweş bin û tiştin hene ino ê li derdorê te dixwaze tiştek nih ava dike, dixwaze tiştekî hîn berdewam bike heta heger bê muqabil be ya bê muqabil be. Kesayetê me li hundirê film giştî yan dikar bêj tîmê me Kesek nesekinî. Ê heta mesela mesela mamosta Nasir lîstikvantî bû. Heger dorê wî tune mesela vê vê sahnê han mesela vê meşedê han na lîstikvantî tê tune dirib alê light racê make up çê dike tiştek çê dike. Hemû ka wilo bûn. Ê dorê wan heye mesela tiştek lêzin dorê xwe xelas kirin wê mar alîkar bin. Grubê me mutawin bû qedr imkan pevçûn gelek tê de bû bes mutawin bû. Ji niha me behsa kawalîsa bikin yanî. Pevçûn gelek tê de bû. Tu neril aliyekî ev rihekî xweş bû yanî hîn bîranî dimînin hîn jî wek mamosta Nasir gotî ku emelê me ya ewil. Ka em ê nas bikin yani me dixwest em nas bikin ka em gelo em karin filmekî sînema çêkin ya na em karin filmekî du saet çêkin ya ya astê me lewaz e nû heya fetrak din em karin çêkin. Me berê ana me belgefilmî çêkir û kurtefilmek jî min çêkir. Bes filmê dirêj eva ji hemû grûp jî cara ewil em çêdikin. Tu dinere ciyekê li mesela temam gerek baştir be, tu dinere ciyekê din bêje na ser teknîkê me û ser aboriya me wilo baş derketî. Zêdî wilo nema derdikeve. Te vê tiştan mesela ê li derdorê me û ê mar alikar bû jî giş westiyan. 15 roj filmek du saet xilas kir, 16 roj filmek du saet xilas bike zehmet e. Location gelek bûn, hereka me gelek bûn, her meşedek mesela Tê bîra em li xerbê bûn û li kêşerek cem me hebû li aliyê qehwê neh meşed me sewirandî bi rojekî. Lîstikvan taqat cem me nemayîn ji bo derxên ev ev hestê han ev çîk han. Ê tu dexet dike li ser wan jî ew jî dixwazin vê fîlmê em dawî bikin. Taban çima me wilo kirî ji ber mesela teknîk em qeyedin mesela rojên hene miqeyedin mueyen ji bo em ê li wal vegerîn teknîkê wan. Zehmet bû, gelkî zehmet bû ser vê alê han û him jî kêfxweş bû. Yani her du alî. Û gelek gelek çîrokên çêbû van 15 roj yani em nesekinîn. Him çîrokê ê mer çêbû him jî çîrokê film xwe çêbûn. Erê. Belê. Ka me biçin li reklama film binerin. Em binerin wekî destpêk we çi ji bona film reklam belav kiriye. Bînerê me ji xwe reklama wê jî amade ye. Reklam bawer dikim muzîka film jî bi xwe hatiye amadekirin. Ka em lê temaşe bikin û li we vedigerin. Em li serê du kevirin, em zûxirin. Sira bayê şilin bêhna baran li ser kavin. Li pey asû dikalin. Dengê gavên lal in. Li rûyê rê neynikek şikestî, kî haş bike vî destî, bipelîne xewnên sermestî. Dayika min rê û bar, rê û êwî, em in neviyê şevê, kevirên şevê, dengê revek bêrê, rê. Dirêj dibe rê, zor dibe rê, sar dibe rê, hişk dibe rê, em û rê û rê heyî rê û rê û rê rê rê. Em rê rê rê. Min biryar da ez filmê bavê xwe bikişînim. Diga! Diga! Na ya ez çiya, tu bavê çiya? Ma qey ez wan ama ji te û ji hemekî te re û. Şte girêt. Yilmaz! Walla ev yex. Zilamê bi kûçik. Ax! Nesekine ez ê vê sarê siwar nayêm ez ê vê sarê. Çawa ya va? Yilmaz! Hesnê dorê kornîş û ne fîftî sentê enterî. Karê min sînemayê. Me! Min got çima royê te xerab bûyî, tu nabê ji ber tifê elemê. Bravo! Bravo feelen bravo. Kerem kî şeva? Min hinek giya gule kêr hanî. Ber hezkirin Yilmaz wî wek gulê plastîk. Oo te ji min diyarî jî anîne. Karê daweta karekî zêr e. Xwîna te gelekî şêrîn e ha. Fe'len. Kureya ma karê çay û qehwê bi min va yaxî. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Mamoste Nasir ez ê vegerim cim te, ez ê wê ji te bipirsim. Sînaryoyekî wisa û tu bike neke piçekî mijarekî wisa dema ku yekemîn car hûn bigirin dest û taybet mesela ne ji wan mijarên ku civaka me mesela te dît tu bike neke hebkî civaka me bi bi sosyal medya re dimeşe bi mijarên wisa bêtir ku Tê de wisa tiştên normal hebin pê ve diherike. Mixabin ev nava ciwanan de taybet pir heye. Mijara ku we girtiye dest mijarekî piçekî hesas e. Li gor nerîna min ez wê nerîna xwe taybet dibêjim ku hûn bêtir balê dikişînin li ser wan kesayetê ku zehmetî kişandine û taybet di warekî de. Mesela niha çîrokên we herî bêtir terkîz li ser warê kesên ji çêkirina fîlman, ji çêkirina sînaryon, ji çêkirina yan jî derhînertiyê pir hez dikin û tê dixebitin, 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 dixwazin bigihêjin xalekê û rê li pêşiya wê tê girtin. Wek we gotî navê fîlm bi xwe riya dûr e yanî çi qeysî rê vedike ew rê hîn bêtir dûr dibe. Temam, di wî milî de meselen hilbijartina mijarekî wisa û westandina ku we ji bo wê daniye û yekemîn fîlm ev e ji bo we meselen ne wisa muxatere bû. Li gor nerîna te. Muxatereyek û macîzak û karîse bû jî Aha, ne wisa. Rastî e. Ev çêkirina vê senaryo ji xwe helbet em ji dilekî rast em li hev kom bûn. Yanî ez û Reşîd Ebdurehman, Laleş Laleş Ebdurehman û Dilyar Osê û Mamosta Reşîd ji xwe em destpêka me senaryo danî. Çêkir destpêka nivîsandina îna ji sketch bû yanî. Yani ne ne fikra senaryo a film eva mezin di bala me tune bû. Erê. Bi rastî me got me dilê xwe pişkî mêrxas bikin me me tecrûbeyeke wilo cuda çêkin ku kesî çênekirî yanî. Giran bû helbet yanî bêguman giran bû. Yanî bes yanî her yek wek tu bêjî me hêz ji hev digirt yanî me moral ji hev digirt. Yanî ew xwe zehmetî derbas dibûn lê me berdewam dikir yanî heger em yanî ku binkevî jî em ê de berdewam bikin lê me gelekî yanî karibêje me bal kişand ser çîrokên rastî. Yani çîrokên ku ku rastî çêbûne me nivîsandiye. Ne ku no meselen ji xeyal. Ne ne ji xeyal. Ji xwe dawîkirina senaryo yani ne me me ne me tiştekî yani wek kilîtek vekirî me nehiştî yani me girtî hiştiye yani ne diyar eno ev riya dûr çawa ya gore. Yanî ew her du kesayet gelo giyane armanca xwe ne giyan armanca xwe ne diyar e. Me bal kişandiye li ser êş û azara milet ku çawa dikişînin di jiyana xwe rojane de ku çawa kesên dewlemend kesên wek dibêje di film de hatiye nîşandan bê çawa kesên hejar êşê dikişînin ê dewlemend bê çawa Rola wa di jiyanê de tê tê lîstin kesên ku xwedî armanc wek mesela lîstikvan Dilyar Osê rola Yelmaz lîstiye dixwaze bigihîje armanca xwe lê mixabin ji ji feqîrtiyê û ji ji hejariyê nikare tiştekî bike ji ber tişt desta tune ye yanî. Û yanî ji malbateke feqîr e çîroka Yelmaz ji malbateke feqîr e. Yanî em em tê nîşandan di film de kesên hejar nikarin bigihîjin armanca xwe û û çawa yan jî em bêjin ên ji bo berjewendiyên xwe xelkê îstixlal dikin meselen wek mesela kesayeta Hecî Merwan a Mamoste Dilcan Oso Ya kesayeta Rodî Osman a di film de navî na Şiyar e. Kesayeta Şiyar jî wek ew jî li hemberî kesayeta Yilmaz yanî ew kesayetin ên esasî ne di film de. Şiyar ji ber yanî ji ber yanî uxta dema ku dayika êna jiyana xwe ji dest dide Nexweşiyek pêr şê dibe bi tenêtiyê yanî dimîne. Bavî lê napirse û û yanî nexweşiyek deronî pêr şê dibe. Keseke wilo bi tenêtî yanî hîs dibe. Û hem jî meselen navî çî Yara Yelmaz jî yanî di bi bi sozên xeyal yanî ew Yelmaz û Nalîn bi hev re çîroka xwe nî evîndariyê bi hev re berdewam dikin. Yelmaz soza dê dê ino ez ê soz bidim em ê bi hev re bijîn heta ku em bigihêjin hev lê hejariyê û feqîrtiyê nahêle ku ku yanî ya dilê wa çêbibe yanî. Û Nalî jî ji ber sozên xeyal jî ji Yelmaz diqere yanî di di hundirê çîroka film de. Û Şiyar jî hem jî yanî ji windabûna ku ku malbat giş lo belav bûye. Ji ber ku dayika îna û xwişka îna di hundirê film de jiyana xwe ji dest dane. Yanî her tiştî her tiştî wilo wek dibêje yanî dilê dilê xwe avêtî paş xwe yanî yanî jiyaneke bê bê armanc dijî. Yanî ew jî dixwaze alîkariya Yelmaz bike dirin dirê film de ji bo ku filmê xwe çêkin lê nagihîjin armanca xwe. Ji ber ti ti yanî piştgiriya wa ti neyî ji aliyê her tiştî dî yanî bi rastî. Û kesayetên hundirê film de ji xwe ev çîrokana yanî bi ranî yanî ne ne ji xeyalatî. Û kesayetên din jî mesela ên wekî derhêner ana wekî ana mesela derhêner hundirê film de lîstiye ez ji derve hatime yanî wek pileyên lewaz yanî ez Yani wek tu bêjî ez henekê xwe bi kevneşopiyên civakê dikim. Ha ha ev rola te di film de. Rola min di film de yani nîşanê xelkê didin bê kesên Erê ne ne gerek hûn nirxandina rola hevdu bikin. Erê erê xweştir bêjim ez jî ayê xweştir bêjim. Kesayeta Mr. Jack di film de navî Jack e. Navê te Jack e Mr. Jack. Navê rastî bêj. Navê rastî Ebbasoyî. Ev xwe kesayetê Ebcak ev xwe li bajarê me ava bû yani bajarê Rojava mezûn bûyî. Derket derve, li derve jî yanî welatek li derve zangehek ew jî sînema xwendî û navê xwe gelkî bandor bû bi aliyê civaka Ewropa. Îja navê xwe kirî Cak. Gava hat vê de jî xwe xwe dibînî ser hemû ka. Ez cak im, ez derhêner im û ez tiştek im. Îja hêdî hêdî ava dibe. Civaka me de heye ha ne? Gelek. Ne tenê civaka be her civak. Her civak hûn. Yanî tiştê ê kes li derve tê mesela heger xwendina wî baş bû ya na em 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 dikin cem xwe wek nû mesela nimûneyeke nû mezin ew bi xwe tiştek ê ma gerek em backgroundê wî nas bikin mesela em em tiştek jê nas bikin ka gelo wî baş derxînî ya na. Û hundirê film jî em dibînin mesela sahnek heye meşedek cem me heye dibêje meşedê alîkariya ê alîkariya wî rûnê dibêje no ba îro meşedek tenê ma me me girt me dibêje tamam bes dubara ê 36 38 tişkî eva me ecibandî yani dibînin ino feşelek tê de ino ne de binketinek tê de bes sizlam ew xwe Têr e û wedayê wê baş e û him jî xwendinê li derve heye. Em karin yanî ji vê alî han nirxandinek cem te çêdibe. Ji aliyê mesela rexnakê no çima em kesê li derve em diazimîn, çima em ê li welatê xwe em naazimîn vê tişkê han. Erê? Belê. Îcar niha tu ji me rola wî bêje. Rola wî çi ye? Rola Reşîd rola rola îna berrî derwîş berrî ye. Derwîş berrî ye. Erê. Ew jî yanî tiştekî li ba Kesayeta berê heyî ew jî dişiwe wilo yanî li cem min jî hebû. Sînar xwe dike sînarêst xwe dike yanî Ev di waqe'ê de li cem te heye ya na? Ev di waqe'ê de di rastiyê cem te heye ya na wilo di film de? Na di film de. Film de. Yanî di kesayeta kesayeta berê. Peyv li ser me ro tên hesibandin ne ji bo wilo. Na em kesayeta berê na. Erê erê erê. Berê di film de Kesayetek nivîskar e, romannivîs û û sînarîst e û her wekî din heta ku yanî xwe dike çiya yanî. Dibêje ew ew milhem berekat hevalê hev bûn yanî. Na milhem berekat. Yani nizanim nivîskarek din navê ji bîra min çû. Selîm Berekat. Selîm Berekat. Aha Selîm Berekat erê. Dibêje ew Selîm Berekat yanî wilo yanî hevalê hev zaroktî dê ji dibistanê ne û bi hev re bandor bûne. Bi bi Wêjeya erebî bandor bûye. Kesayeta yê di film de ew jî yanî dema ku Şiyar û Yilmaz tên cem dixwazin sînaryokê ji cem bînin ji ber nivîskarekî bi nav û dengî yanî berrî. Fe ji bo çi navî bûyî berrî? Ji ber. Mirovek yanî berrî yanî cewî na berrî ji ber navê berrî ji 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 ezman hatî yanî. Erê erê. Yani tiştekî tiştekî berrî dide. Tiştekî negirêdayî. Negirêdayî ne erd û ne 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 erd û ne ne ekolojiya ne tune li hawîrdorê. Berrî ji xwe pelekê dide Yilmaz û Şiyar dibêje va sinyarok cem heye. Ji bo ku hûn film çêkin ew jî qeşmeriyê xwe bi Şiyar û Yilmaz dike. Xwe Şiyar jî Şiyar Yilmaz anî cem berî. Îca dibîne sinyalê na na çêkirina filmekî ye. Îca ber ew jî dibêje ino wala sinyalê te wala xiyayî ji xulê berî wala. Yani diyar ino ne ne sinyalê ye. Kesayeta berî ew jî Yanî wek dibêje mesajek di hundirê film de ye. Nîşanê de ji xwe bêguman ser kesê ku êno xwe dikin te dît bê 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 perwerde bê xwendin an jî bê yanî ev tiştê ku li cem we heye yanî pêşkêşî berhemên ku dinivîsin an jî pêşkêşî xelkê dikin Bê çavkanî yanî. Yani çavkaniya êna em bêjin xeberet tune yanî. Kesayeta berî gelekî xweş di film ji xwe kesayeta komîdî ye. Û kesayeta min ya cak jî komîdî bes yani wek dibêje xwe ser xelkê dibîne yani wek dibêje mesela henêkê xwe çayê dike hîna dibêjin Gundî û xelk çayê vedixwin em yanî yanî li xwe da nayne çayê vexwe qehwê vexwe. Û Em herin gundê ji. Ji vê got em niha derên herin gund. Kêfa îna ji yanî kevneşopiyên civakê nayê yanî. Dibêje ino divê kes ser mirtin nebe. Û yanî wilo mirovekî wilo desthilatdarê yanî cak. Em karin vî vî kesayetê em bidin nas kirin. Yanî rastî bê ku hîn em film bibînin wisa ji axaftinê we me hez kir em niha film bibînin. Di bilekî de mesela destpêka bernameyê wisa hûn axivîn we ew kir we bêtir warê xemgînî û warê êş û azar we da diyarkirin. Niha jî mesela ne tenê film bi vî warê hanê ve ye. Komîdya tê de heye, di riya komîdya de geleke ders hene, geleke em bêjin ibret hene, gereke mînak jî hene û geleke tiştên ku bi rastî civaka me êşê ku jiyan dikin ji kesayetên wisa heger berî be, heger cak be, rast e tiştê kesayetên wisa di civakan de heye. Û êş e, bêguman êşê bi xwe re tînin. Kesayetên wisa êşê di nav civakê jî dibela dikin. Reşîd em ê hinekî behsa kewalîsa bikin. Te dî min ew pirsî, kewalîs mesela çi dihat jiyankirin? Tiştên belkî bi ken hebûn, henek hebûn, belkî car carna acizî jî hebûn. We kewalîsên çawa jiyan kirin? Bi xwe kewalîsê me Gerek filmekî din ser kewalîsê çê. Hal walla. Gerek we qeyd kiribin kewalîs. Me qeyd kir hinekî bes mişkile wa mişter got ekîb nu her yek tiştek mijûl bû. Yani em nikaribû nu kewalîsek bi şeklekî îhtirafî em bikirin, bi şeklek professional em bikirin. Me me qeyd kir bes nu kamê heya min çilo bizebt em ser hevdû re. Wek mişter got film 15 16 roj xelas bû. Roja ewil me dest pê kir film Me kamera tê bira te Me kamera xwe me hazir kir locationê me mala mamosta Lalaş Abdurrahman wê dekê bû mala Yilmaz bi xwe li wê dekê. Em hindirê xurfa Yilmaz em çê dikin me dîkor me hazir kir me her tişt û sosin ca Yilmaz jî rûniştî li derve mamosta Kewser a bi xwe. Telefonek jê hat. Layê apê wefat bû. Ew roja ewil. Em giş li hevdû dinerin. Ka em ê çi bikin? Ka em ê berdewam bikin ya na? Yanî ana mamoste Kewser ser plana me çûyî dawiya film heya em ê bigirin. Mesela di rojên dawî heya em bigirin. Tê mesela ezeb van tiştiyan. Me got xêr. Me meşhedê xwe yê ewil me sewirandî, du meşhed bûn me sewirandî. Me xelas kir. Roja di dua em ê derkevin. Serê mam filmek hatê. Ez û mamoste Lalaş em rûniştîn piştî me teknîk me tebandî û şebab jî li navenda Mihemed Şêx. Ez lê dinerim ol me dinere dibêje ka min çilo teknîk bibin. Erebe tune bû û mirov nizan fedî dike bes pere jî tune bû em şer sêrakê kirê bikin em ê herin. Hevalê me hat got were va ez hatim em xirîn ser xortê me hevalê me jî xirab me birê me çûn navendê. Roja siya em ê herin navendê Mihemed Şêxo carek din meşhedê ê mesrehê ê şano li wê dekê heye. Hadis mer çêbû. Motor li sêra me qelibî. Erê. Roja çara kontak çêbû, roja pênca tiştek din çêbû, roja gund java çîrokekê din va. Her roj van 15 rojekê 15 roj yanî ew roja meşhedê sahna min jî. Em çûn esas meyar kirî li mala mamoste Dilyar Osê esas em wê dekê meşhedê berê em çêkin. Me her tişt me hazir kir belkî du saeta em wan layt û deng û van tiştan giş hazir bikin me got em ê dest pê bikin qeyd kehreba qefiya. Çi bû em çûn cem welid got welid xerabe yî. Ka em ê rojek din eyar bikin. Em ê rojek din eyar bikin. Gund jî wilo bi serê me çêbû. Em çûn gundê hevalê me, mala hevalê me, mala Mihemed Şêxê Dost Şêxê, gundê Xelêl Aliyê Til Arbîd. Em çûn wê dekê gundê wan gelkî xweşik e. Nizam buharê xweşik e. Ana gava cê em çûne havînî sehra qahil bû. Yani darek tê tinê tiştek tê tinê me konê xwe me vedane dirê location me cê hedidandî û gê ala misawirîn. Saet nehê siba me dest pê kir teswîr heya heftê êvarî. Min rokê. Yani em giş istewiyan û pevçûnek li wê dek çêbû û giş istewiyan yani wicihê me giş sor bûn halê me nete hal. Te vê tiştan me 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 karîbû ino em dewam bikin mesela kamê gelo ku derê em bikin. Pirsgirêkê me yê zehmetî bê me ê ê herî mezin mesela lojistîkê bû, mesela teknîkê bû. Yani wek mişter got cî hene me dixwest leqta baştir derdikeve, me dixwest cî hene mesela baştir derdikeve ê stan tune bû, ronîn tune bû. Cî hene mesela me leqtatên one shot me girtî yani sahn meşedek kamil sahnek giştî one shot Digrî gerek ronên destê te hebe ya tiştek. Ê ti nebû em karin bigirin. Cîn hene mesela em dibînin film ino hejandina kamera hinek hey. Ê standê me xerabe ye yani ne destek me girtî vê de destek kamera me girtî vê de heya heya bi merza bitê. Ê ti dinare dibêje tamam çima ev kêmasî û çima ez ê vê filmê han çêkim. Tamam yani ala kesek şûna te wê bêje ino tamam kêmasî ew heye çima we film we çêkir. Ya mesela ê derve wê bêjin ê Te vê tiştan xewnek. Me dixwest ino em nas bikin ka em em karin gelo em karin vê barê han rajin ya na gelo êl derdorê me mesela em karin bi encamekî xweş derkevin ya na. Ê wek meşheda ê meşhedê cak meşhedê cak biştî gava em çûn gund me sawirandî em vegeriyan piştî bi sê roj em ê neh meşhedê em tirsiyan. Ba ji ezma derdor giştê rok heye cê location ne gelkî zabit bû. Em ji hevdû giş aciz in. Em teaba em westiyan. Piştî sê roja min hime dîmen me dît min got walla dîmen baş derketin. Yani ne xerab in bilaks xweşik derketin û gelerî derketin yani murîh in ji çav jî acizî tê tune û hereka lîstikvana jî xweşik derketî. Yani em dikarin bêjin tu nebûnê we hebûn çêkir. Hebûn çêkir rast. E tu nere ji milekî mesela tamam tev vê zehmetê han tev ewqas kêmasiyê teknîkê kêmasiyê lojistîkê mesela me karîbû em tiştekî bikin. Ev ev halê xwe mesela wek dikarim bêjin gavekê mezin ne ji bo me tenê yani ne ji bo ev xortê han em 45 kes ne ji bo me tenê. Yani ji bo hemû ê ji wan li vê de karin win karin jî tiştekî biçûçik win karin tiştek ava bikin. Ne hewcê mesela Gelek teknîkekê mezin ya tiştekê mezin bi destê we ji bo we tiştek ava bikin. Na piştê ê heyî bi destê we dikarin tiştek ava bikin. Hem jî piştî me film me xelas kir mesela montajê me xelas kir me lê nerî hat bîr hat tiştê ê me çêkir li aliyê location tiştê ê me dest pê kir bi aliyê teswîrê no ya û wê dike em em biecîn heya tiştek derketî va ana filmek derketî yanî dawiya roja beriya du roj sê roj gava me ard kirî bi şebaba gotin got yanî tiştkî me tiştek çêkir. Ev dikarim bêjim zehmetiya me ê herî esasî wek mişter got teknîk bû û lojîstîk bû yanî ev me bi 1500 dolar me çêkir film yanî du saet ê xeyrê me mesela çêdikin film bi milyonek û du milyon û 200 û 300 ê em bi 1500 wek mişter got hatin ê derdorê te jî bê muqabil hatin şixulin teknîk jî û mesela teknîk ewal beşek din ez ê biştirim tê de Mesela ino yanî çûn û hatinê me gişî ew hevalê me dostê me me bi xwe birî me bi xwe anî. Zehmet bû ji me jî zehmet bû êl derdorê me jî zehmet bû. Bes me gava gavê tê yanî. Belê. Mamoste rastî em bi de hatina ber bi dawiya bernameya xwe ve tên. Hûn bixwazin di dawiyê de bi kurtasî tiştekî bêjin. Heger ku meselen derfet nebû yan jî mecal nîn bû ku hûn di nava axaftinê xwe de bêjin, em bi kurtasî wê jî ji we guhdarî bikin. Mamoste Reşîd tiştekî bêje herî dawî. Em tiştek derê dixwazin ino hema hem hemûka bera. Dama ciwanê me bikin. Mesela ne tenê groba me, grobekê din jî hene. Gelek xortên hene vê bajarê em dixwazin tiştekî ava bikin bes kêmasî hertim cem yanî astangî û zehmetî hertim çê dibe. Sînema ne tenê mesela aliyê me filmek komedî çêkir ga gelo wê tiştek derkeve ya na. Hemû rengê sînema gerek damek jê çêdibe. Mesela vê vê hal giranbûnek jê çêdibe. Û em hêvîn tiştekî baş derkeve, filmekî baş derkeve li ba jî hûn jî yanî hûn ê kêfxweş bin vê filmê. Belê, gelekî spas dikin. Mamoste hûn jî bixwazin herî dawî tiştekî bibêjin kerem bikin. Xwedê mesaja dawî ji xwe yanî hêviya me ji kesên ku xwedî yanî dixwazin pêşketina civakê dixwazin. Belê. Û ji ji saziyên hunerî ên çandî jî ki piştgiriya lîstikvanên sînema an jî şano bi di qada sînema de em em dibînin lewazî heye ji ber kesin hene berhemin gelekî mezin û hêja li cem wan lê bixabin piştgiriya wan ê madî tune yî ku vê berhemê pêşkêş bikin û qeyd bikin û nîşanî xelkê me bidin lê Lewazî gelek heye ji ber ciwanên me gelek berhemên xweş be li cem wan hene, gelek berhemên xweş ê hêja li cem wan hene û kesên bispor in yanî. Gelek kesên bispor li vî welatî hene lê ji ber rewşa yanî rewşa madî mixabin nikarin pêşkêş bikin. Belê. Û ji xwe hêviya serkeftê ji her kesî dixwazim kesê ku xwedî hêz ku ji xwe bawer û ji berhemê xwe bawer heta ku tiştek li bayî tune be ku karibe tiştekî pêşkêşî civakê bike û nîşana hêviyê belav bike di nava xelkê de. Belê. Gelekî spas dikim ji bo hatina we destpêkê û destê we jî sax be ji bo çêkirina vî filmê han ku ji tinebûnê we hebûn çêkir. Bi hemû derfetên kêm, bi bi kesayetên hêja re bêguman, kesayetê ku wisa bi dilnizmî nêzîk bûn û bi we re alîkar bûn heta hûn gihiştin vê armanca xwe. Gelekî spas dikim bêguman. Spas. Spas. Bînerê me dubare jî spasiya mêvanê xwe dikin. Fîlmê Riya Dûr di Festîvala Fîlm ya Rojava ya Navnetewî de tê pêşkêşkirin. Hûn her kes dikarin bêguman biçin lê temaşe jî bikin di festîvalê de. Nerînê xwe ji bona wê bînin ser ziman û bêguman bi hêvî ne ku ji fîlmên herî xweş û herî yekemîn di nava festîvalê de bê nîşandan. Em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Bi mijara xwe yê duyemîn li we vedigerin. Temaşevan û roja bi xêr, demê we xweş bin, hemû katê we xweş bin. Em ê bi hev re demek xweş înşallah derbas kin. Bi dosya çîrok, bi çîrokeke nû, bi serpêhatiyeke nû ji yên gelê me û ji yên gelê cîhanê de ka em ê têkevin têkesta vê çîroka xwîn û çîroka me îro çi ye? Belê. Dibêjin camêrek hebû berxê xwe wilo qelew kiribû dermale kiribû xwest daxe sûkê û bifiroşe. Belê belengaz bû. Dibê çar hebê dizekî fenek bi rê didîtin çavî û berxî ketin dilê wan bijiyayê got Xwedê em ê vî berxî jiyê bistîn. Bes çilo divê fenkê lê bikin. Rebeno riya got têr diçû sûkê yek li vê qurziyê sekinî û yek li wê qurziyê û yek li wê qurziyê yek li wê qurziyê çar qurziyê gowîlo dorpêç kirin. Derbas bû barbara berxê wî yê Bi yek ji wan dizeka derbas bû pêşeya dike xêr law tiyar kê filan kes xêr kuro Xwedê cerim vî berxê xwe bibim sûka bes dê bifiroşim ma wa qelew bûyo Wey berxê çi kuro Gu ma berxê law Gu ma çi Gu kûçikê law Gu ya berxê Wallah kûçike. Weyla. Berxiye got ne sûka pez û xwe nehetikîn. Îca kîbîra berxe de feker. Jî we ehmeq bû belengaz bû kişî ne serî bû. Feqîro vegeriya a dîn roje got ya wala van çi serê kir. Roja dî dibê derker derbas bû wan sikaka ketini pêşiya wî dê yek ji wana ê didwa ew fenekê didwa. Gotî her kulaw. Wala zî hem sûkê berxê xwe firoşim law heqî ji mir lazim e. Ho got ma ev berxe kuro xirlê ne law eqlê te bi. Got ma çi yê? Got rovî kur. Wah! Rovî çilo got em ji te dibên rovî ka min ji te sûnd bixwe tu çi sûnd dixwazî min ji te sûnd bixwe ev ya rovî ve. Wilo pepiko dîsa ket şik û gumana Eylo rabû dîsa vegeriya malê dîsa çû rokê dua siya ma pîrikay ku kurd dîn bûyê ya dê got bi xwedê ma yek derewîn di do derewîn Yexî bi xwedê xuyê ye bira ez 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 ê bihetikim. Kuro got de ka bi bifiroş û wer mala xwe ji xwe xerc bikire. Rok din jî da ser kezeba rê çû. Yek ji wana ket pêşiya wî de. Hey bi ku dilo? Got bi ku de got herim ket şik û gumana. Got min belkî em ji xwe em em vê bextiyê xwe bifiroşin. Em ber xwe bigerîn. Keniya bû hîr hîra kirî. Ku berx ku qedî dîn bûyî. Çima? Ku ne berx law. Çi? Ku ev ev wawî ki vaya. Wa yekî go wawî ki, yekî go rovî, yekî go kûçikê. Ku Xwedê ez ez ares ku ev şîla ku Xwedê pîrika min jî serê min dixwend dera Xwedê zira min veger malê û nema dînim û zê bavê min ew. Hêrê ku ez te dibêjim ku wawî ki. Rabû vegeriya malê qeherit bi ecê ew pîrika xwe ûr hev dikim hêrika aqil ser kum re yê. Cara çara govê neqlê ez ez xelas ez ez ê bibim berxê min e. Dibêje çû cara çara jî rê kerlo çû xweda alîkî xweda alîkî ewana binçav kirinê muraqebe kirinê ê çara jî ket pêşiya wî ewana gelkî guh livin. Bîra yanî kûr û dûr dibin wî xapandin wî wilo wek propagandakê jêr çêkirin siyaseta xapandinê wî li gumanê û şikê qelibandin û îro ro mixabin wilo çê dibijî. Ya birê çara got kudê birayê delal ku divê germa hanê wala ma kudê zî hem sûka bes tê çi bikê ez ê berxê xwe fir. Wê wê Goya wele duay got qey feqîr û ka min e û qey çi bela te yî qey tu nexweş ê çima ya bo çima hatî. Got lav ne berxî ya xî. Çêrîka herçayî. Ew got îca bi Xwedê îca rast e. Bi Xwedê rast ya xî va ne yek ne di do yekî got kûçî yekî got hirçê yekî got rovî yekî got awî ki rabû ji qehra rebin û serê berxê xwe berda û ji qehra re bi çolê ket, belê wan dizeka ew berx birin û ji xwe re şer jê kirin û xwarin û ew belengazê han di wan şik û gumanên xwe de winda bû. Gelek cara, gelek cara ji gotinê xelkê û ji gotinê tewşomewşo û ji gotinê xêrnexwaza û çavnebara û zikreşa hingî heqîqetê û rastiyê li hevdû dizîvirîn û li bungehê hev dixînin, dihêlin ku xwediyê heqiyê, xwediyê heqekê jî Li gumana û şikûka biqelibe û xwe winda bike, divê gîlkî mirov şiyar be û mirov xwedî prensîp be û mirov xwedî sewabit be, kes mirov nexapîne û kes mirov ji a rast neyne xwarê û mirov jê nede alîkî ji bo wek xwediyê wî berxî li mirov neyê û ew Çetana û ew dizana keda miro û pezê miro û berxê miro nexwin. Em hêvîdar in sûdgirtinên pir bi qîmet û hêja û fêde em jê bigirin ji bo ku em di jiyana xwe de wek dibêjê bikin praktîk. Ta carek din em hevdu bibînin. Gelkî bi xatirê we rojê we û demê we xweş bin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn jî em li we vedigerin. Mijara me yê duyemîn girêdayî helbestvan û nivîskarekî ku xebatên xwe Di warê helbestvaniyê û nivîskariyê ji salên 86an de û heta roja îro berdewam dike. Ev nivîskar ji Rojavayê Kurdistanê ye, di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de geleke xebat kiriye, geleke têkoşîn di geleke qadan de kiriye. Xebatê wî jî ji xebatên herî navdar e, ji ber ku ev mamoste, ev helbestvanê hêja yê ku îro bûye mêvanê me, geleke sal ji emrê xwe di saziyên cuda de lê taybet di çand û hunera ya giştî de Salên pir dirêj ji emrê xwe di wê de qedandiye. Ew wî nas dikin, ji xwe ew bi xwe bi geleke nava jî tê naskirin. Di nava civaka Rojava her kesayetek ku bêguman wî bi nav û rêbazekî cuda nas dike. Îro jî em ê wî bînin ser ziman. Bi xwe Yûsif bavê Ceger e. Her wiha Dilcan Cûdî ye û Can Yûsif jî ji te re dibêjin. Rojbaş bo te mamoste. Roj baş, ez we hemû endamê kenala Stêr ez spas dikim ku ev derfet dan min. Ez bikarim ji we re bêjim roj baş, ji Kurdistanê re bêjim roj baş, ji Qamişloka Evînê re roj baş, ji Efrîna berxwedê re roj baş, ji Kobarna ku bû sembola berxwedanê roj baş, ji Dêrika Rengîn re roj baş. Roj baş ji bo hemû Kurdên welatparêz û dilsoz. Gelek spas. Mamoste me anî ser ziman me got tu bi xwe ji salên 86 te dest bi xebatên yê nivîskariyê kiriye û bêguman ne tenê tu wisa tê de xetimî maye, te xebatên cûda cûr be cûr di jiyana xwe de di geleke beşên dî de jî kiriye. Lê wek destpêk ji me re qala destpêka xwe bik, 86 mesela te çawa dest pê kir? Destpêka min piştî ku min bekelorya wesand ez Tevlî Zanîngeha Helebê bîm di heştî û şeşê, heştî û heftê ez çûm tevlî bîm. Di wê demê de me hazirî ji bo komê ku hunerî em çêkin asta Rojava li Dêrikê me koma Cûdî ava kir. Di heştî û şeşê me hazirî ez bîm heval Şehîd Dijwar. Yanî me hazirî dikir ku em ava bikin. Di wî çaxî em min helbest nivîstan. Me hazirî ji bo Koma Cûdî kir. Piştre Koma Cûdî nûka 1987 hat avakirin. Piştî sal salekê hat avakirin. Ewî çaxîngê min helbest dinivîstan. Nivîsandina helbestê jî bandora şehîdên azadiyê li min bî. Xaseten şehîdbîna heval Egîd Dema ku di 28 Adara 1986 de şehîd ketî, bi rastî bandorek li min kir. Min helbest bi wa şehîda min min nivîs û min dest nivîsandinê kir. Mamoste niha tu bike neke yanî emrekî dirêj e bêguman te di warê helbestvaniyê û yê nivîskariyê de mesela te derbas kiriye yanî 86 û heta 2025 Emrekî pir dirêj e tê tê de qedandiye. Lê bawer dikim mesela min got te deriyên û qonaxên dîtir jî ji jiyana xwe vekiriye. 26 sal ji emrê xwe di xebatên çand û hunera giştî jî de te qedandiye. Behsa vî warê hanê jî bi kurtasî eger bixwaze ji me re bibêje. Wek te daye nasîn 26 sal ji buhara Temenê xwe min kir di xizmeta çand û hunera kurdî de ji bo ku ez bihêlim çand û hunera kurdî bi mînê ser piya di herêma me de ji bo ku ez bikarim biparêzim ji jibîrkirinê û ji ji asîmîlasyonê ez bikarim vê çand hunerê biparêzim çi derfetê ji destê min hat rastî min kir ji Dêrikê bigire ta Heleb ta Efrîn ta Kobanê ewî çaxî ez tevlî Rêveberiya koma bûm. Min him dixwand di Zanîngeha Helebê him jî min di rêveberiya çand û hunera ser asta Rojavayê min dikir. Û di demên vê dawî de ku piştî ku meclis hatin avakirin ez bûm nûnerê çand û hunera Rojava him di Meclisa Gelê Rojava de him di saziyê dî de min rêveberiya wê kir. 26 sal min berdewam bê ku qutkirin. Di gel ku çend car hatim girtin binçavkirin jî piştî ku derdiketam dîsanê min berdewam dikir. Belê. Mamoste niha dixwazin helbestekê guhdarî bikin. Yekemîn helbesta ku tu ji me re bibêje niha çi ye? Bi rastî jî piştî serokatî helbest dirawestê. Gotin ji dev nayê der. Yanî serokatî demê mirov berxwedana wî di zindanê dibînê bi rastî gerek yekemîn Behsa serokatî bikî nîkanê di helbestê bigere ji ber ku helbesta xwe bê wate ye bê serokatî. Ji vêna jî ez helbestekî ji bo rêveberê xwe Serok Apo ez diyar dikim bi navê serokê min. Belê, dikare bikin lê guhdarî bikin û heger wekî destpêk mesela te kîjan salê ev helbesta xwe nivîsandiye te ji me re bibêje. Helbest hatiye nivîsandin piştî girtina serokatî di not û nehê de hatiye nivîsandin. Girtiya serokatî min nivîst piştî girtina wî min nivîst. Belê em lê guhdarî bikin. Jiyan bê te çi dijwar e, gelek zor e, bi azar e. Mirin xweştir hezar car e, serokê min, serokê min. Dema min dîte ew qey dûbend, girêdayîn dizen dûbend, jiyan reş bû li ber min çend, serokê min, serokê min. Dema min dîtî di wî halî, Ji çav rondik nebûn xalî, dilê min kûr kûr dinalî, serokê min, serokê min. Buhar bê te xemil nîne, qe gul nadin tu car bîne, buhişt bê te reş û şîne, serokê min, serokê min. Sema nabit li Kurdistan, qe bilbil nakine di ristan, venabin gul li gulistan, serokê min, serokê min. Buhar bar kir ji Kurdistan, nema bilbil didin ristan, girêdan reş bax û bistan. Serokê min, Serokê min. Çiraxî tu ji bo dozê, dikî ronî rê wek rozê, bi cî tînî ji mer sozê, Serokê min, Serokê min. Ji bo Kurdan tu rêzanî, Sparta ku suhim manî, riya jînê didî şanî, Serokê min, Serokê min. Tu rojî, tu rojî dûr te tevstêr in, li ber şewqa te serjêr in, hilî ger tu qe nagêrin Serokê min, Serokê min. Tu semyanê gelê Kurdî, ji bo dozê wekî findî, mirin evro dikî zindî, Serokê min, Serokê min. Tu umîda me Kurdan î, hetavî tu li ezman î, bilindî ser li jor ban î, Serokê min, Serokê min. Keç û xur tev didin sozê, qe bernadin ti car dozê, heya derkin li me rozê, Serokê min, Serokê min. Tu car doza te bernadin, ji laş ger pira ji laşan ger pira radin, bi xwîna sor ku ardadin, Serokê min, Serokê min. Gelekî spas dikin. Destê te sax be ji bo nivîsandina wê. Mamoste ez wê bipirsim ji ber helbesta te yekemîn girêdayî Rêbertî ye te behsa wî dike bê ew bi xwe di nava bêjin Kurdistanê de xwedî çi rol û misyon e. Em hinekî girêdana te bi partiyê re nas bikin. Gelo çîrokekî te taybet bi wê re heye? Belê ez dema min dest bi helbestê kirî min got bibim bandora şehîda de wî çaxiyê jî di nava de birayê min şehîd Ceger di heştî û Nehê de şehîd çû. Ewî çaxî enî girêdana malbatê weke malbateka welatparêz malbata xwedî 15 şehîd. Him malbata Ferhad Dêrik him malbata Şehîd Ceger malbatekin em. 15 şehîd heta niha 15 şehîd me ji bo doza Kurdistanê me dane. Yanî girêdana me weke doza azadiyê ve bi serokatiyê ve girêdana laş bi xwînê enî hevdu ve girêdaye em jê qut nebîne. Belkî malbata yekemîn ser asta Kurdistanê Endamê wê ku tevlî zarokê me bi deha tevlî bîne, niha jî di nav cephê şer de ne, di karê dî de ne. Ema yek ji wan nereviye, ji nav cephê şer nereviye û yê ku ketî çûyîn çî jî hemî jî canê xwe feda kirine û şehîd ketine û venegerane. Em girêdanê me bi serokatî jî, min bi serokatî jî bi taybet me dîtiye, min not û dê de em hevla 15 tebaxê me dîtiye me Yanî girêdanê me girêdanê xwînê ne, ne girêdanê gotinê tenê ne. Erê rast e, belê. Mamoste ji lew re ez dixwazim wê jî bipirsim. Niha ji ber ku mesela te ser Rêbertê nivîsandiye, ez bawer dikim ser welatparêziyê û mijarên wekî dîtir jî. Çi ne mijarê ku mesela te xistin rojeva xwe wekî helbestvan û nivîskar? Belê ê helbestvan nêrîneka min a taybet e. Yanî gerek helbestvanê niştimanperwer ne hizbî tenê bê. Ne alê partîzanî tenê bi tenê ez bi ramanê xwe apoçî me. Ez bi fikrê xwe apoçî me. Lê ema Kurdistanî me jî. Gerekî helbestvan bi hemî rengê helbestê bi şêwazê wê binivîsê. Hem di alê çîrokî, hem di alê romatîk, hem jî alê em bêjin dildarî, hem jî alê em bêjin evînî binivîsê. Bi rastî me di alê helbestê de bi hemî awa jî min nivîstiye. Dim alê welatparêzî yanî bi ser Kurdistanê, ser xwe şeng û şoxiya jina Kurd, ser bedewiya xaka çiya û deştên Kurdistanê, li ser yanî hemî rengê wê min nivîstiye yanî çîrok ser berxwedana şervanan, ser şehîdên azadiyê yanî dikarî bêjî Yanî xal bi xal an dikarî bijî helbest bi helbest herkî bi rengekî min nivîsandiye. Belê. Ser şehîda ji te nivîsandiye ne wisa ye. Tiştekî hazir heye ku em lê guhdarî bikin? Belê. Ser şehîdan giştî nivîsandiye? Ser giştî ye, bi şehîd min giştî nivîsandiye. Te taybet Hene taybet jî hene. Min bes min yê ku amade kirî Erê. Şehîd giştî. Te ev kîjan salê nivîsand? Rastî nayê bîra min. Nayê bîra te. Nayê bîra min. Berî em bijî belkî çend salekî min nivîsê nayê bîra min ev jî. Ey şehîd qet namirî her tim li jînê xweş dijî Tim li ezmanê welat ronî dikî gelawjî Namirî tu namirî tu namirî tu namirî Te şefeq da wer li jînê ronî kir çar aliya Te ji xew ra kir gelê Kurd hêz û raman da me jî Namirî tu, namirî tu, namirî tu, namirî. Ey pakrewanê ciwan her tê bi serbestî bijî Tê bimînî qilçex û dir her di singa xwînmijî. Namirî tu, namirî tu, namirî tu, namirî. Ser bilind tê her bimînî wek çiyayê agirî. Namirî tu ey şehîd qet te hebêjîn tê bijî. Namirî tu, namirî tu, namirî tu, namirî. Wê li ber xwîna te rêtî 100,000 gul şîn bidin. Ew buhara çilmisî wê reng ji xwîna te vejî. Namirî tu, namirî tu, namirî tu, namirî. Wê gulên azadiyê evro li her der geş bibin. Çarmedorê niştimanê ji hêlm û bêhnê hilmijî namirî tu, namirî tu, namirî tu, namirî. Sax be, hestê te sax be. Mamoste ez dixwazim hinekî mijarekî di alî şêwazê nivîsandina helbestê de ji te nas bikim. Şêwazekî te yê taybet bi kesayeta te heye. Mesela ez wê bibêjim. Heqê se sal in ez vî bernameyê pêşkêş dikim. Her sal bêguman, her çax û dem helbestvan dibin mêvanê bernameya min. Lê yekemîn car rastî bi vê şêwazî û bi vî hestê wisa xurt nêzîkî helbestê bibe ez yekemîn car dibînim. Şêwazekî taybet e, şêwazekî pir xweş e, şêwazekî wisa welatparêziyê wê wê tiştê xweş Di riya şêwazê xwe û helbestê xwe diyar dike. Ev taybet e bi kesayeta te? Belê, yanî her hunermend an em bijin her nivîskar an jî her helbestvan gorî nebeza dilê xwe, gorî hest û rewanê xwe nivîsê, distrînê, diramê yanî her tişt gorî xwe min pêtir hezkirina min ji helbestê re bi şêwazên klasîkî ên tirazo bi rêzbend û kêşe ez wê pêtir jî hez dikim. Ema bi awazê dî jî ez nivîsim em bêjin helbesta nûjen an ya em bêjin ya azad kêm ez nivîsim. Ez nivîsim lê cem min helbestvanê ku xurt piranî gerek helbesta klasîk nivîsê. Ji ber ku helbesta klasîk yanî şêwazekê wê bedewîka wê heye. Hezkirinek dilê gel de çêdike ku hestê gel pê re radibê. Ez vî ez ez nêrîna min e belkî hinî jî dibêjin helbesta azad xweştir e ji ber kî helbesta azad ne sînordar e. Yanî rehet e jê re bê sînor e, bê qafiye ye, em bêjin bê rêzbend û kêşe ye. Yanî wek hespekê xwe tu çolekî berdî û bibazê. Lê helbesta klasîk helbesteka resen e, helbesteka xort e divê însanê wê ku dinivîsê mirovê dinivîsê helbestvan Divê enî wateyên wî pir hebin, wateyê gotina cem wî pir hebin, ferhengeka gotina di mejiyê wî de hebe. Enî ji ber ku her wextê rêzbend divê yek be, divê kêşe yek be, divê pêlawaz xurt be. Yanî ev na jî taybetmendî her nivîskarekî ew jî nêrîna xwe cuda ne enî di vê meseleyê de. Bêguman. Ji destpêka te nivîsandî tu bi zimanê kurdî dinivîsîne an zimanekî yê erebî bû yan çawa bû? Min nivîsandina min bi helbestê bi zimanê kurdî min nivîstiye. Helbest tevayî ji helbestê min bi zimanê kurdî ne, min bi zimanê erebî min nenivîstiye. Lê niha ez pirtûkna hazir dikim bi zimanê erebî meselen em bêjin çiraxên wêje û hunera kurdî pirtûkek bi du zimana tê nivîsandin ser jiyana hunermend û nivîskara û helbestvana ev na bi her du zimana Kitêbek çîrok heye dinivîsim ew jî bi di zimana ye. Kitêbek ser dîroka Kurdistanê ew jî bi di zimana min nivîstiye. Kitêbek ser em bêjin destaneyên Kurdî yanî esatîr Kurdî ew jî bi di zimana. Yanî ez dinivîsim yek jî yên hû ez hazir dikim Nîsaun Kurdiyat Qenadîlun Mudîe evana jî bi di zimana ez dinivîsim. Yanî bes helbest tenê bi zimanê kurdî ê petî jî ez dinivîsim. Piranî jî klasîkî yanî ez wê dinivîsim. Belê. Mamoste ez wê bipirsim. Te dî civaka me Rojava di aliyê ziman de nikarîbû ne wisa ye. Ama zimanê te yê kurdî xurt e û xweş e û tu bi zimanê kurdî jî dinivîsîne. Tu ji kûderê fêr bû taybet meselen ji 86 de wê çaxê zimanê kurdî yekcar qedexe bû. Ez piçûkatiya xwe de min pir ji helbest helbestê hez dikir. Min pir ji strana kurdî hez dikir. Min tîpê kurdî nas nedikiran. Yanî ez hî zarok min çi min guhdarî stranê Şivan Perwer dikir. Min dîwana Cegerxwîn jî min ji xwe re peyda kir ya kî me ez hin stranê wî tê de hebîn. Min got ez guhdar bikim ev tîp çi ye? Yanî meselen demê bi kî me ez min lê guhdar kir mesela demê sînê min ji xwe re nivîs min digot ev tîpanê me heta ev e me heta wê. Min bi wî rengî bê ku ez herim dibistanê, bê ku kes min fêr bike, ez bi xwezayî ez fêr bim. Bi rastî jî min enî fêrbûna min ji zimanê kurdî re, fêrbûna min ji helbestê re tiştekî xwezayî bi xwe ez fêr bîme. Zehmetî te kişandin? Min zehmetî kişandin min ev tîpek dihat ser min min nezanî mana wê çi ye min deh car guhdarî kasetê dikir ev tîp çi qesda wê ye heta mesela ê heta ê û e ê min şevdo nas kir enî xwendina stranê û awazê enî min şevdo min cuda dikir. Belê. Zehmetiyên derdorê hebûn li ser te di wê salê yê mesela 86 de. Mesela te dî qedexe bû, tirs hebû. Belê çawa enî qedexe derdora me hebî min pir tişt nivîstin ji bo werê libîrkirin di bin xakê de rizî bîn. Pir tişt min nivîstin carekê ez ji Helebê hatim min dixwand birayê min şehîd ket di not û nehê dîwanek min amade kiribî ez werim çap bikim. Ewî çaxî dewletê ez girtim dîwan ji min stand. Ez ez dîwana min şima her tiştê min ji min stand her tiştê min çûn berê jî kompîter ew nebêm ser binivîsînin 89ê dawiya 89 teqrîben notê de bî ez hatim. Ez hatim di rê de cem Tiltemer ez girtim. û dîwana min hemî tiştê min hemî ji min standin. Ew jî di nava de çentê min kitêba di nêv de bî. Tev ji min girtin û ez birim pişte birim zindanê. Yanî hebî yanî şolê dibî yanî çêbîn ji me re. Erê rast e. Tênha helbestekî ji hilbijartinên te tê çi ji me re bibêje? Wellahî em helbestekî kîjan dirêzê de ew jî ser rewşa xortê Kurd de yanî. Yanî ew jî helbestekî ser pesindana gerêla pêşmerge bi hevdor e yanî. Kerem bik em wê guhdarî bikin. Xortê Kurd im, serbilind im, bo welat pêşmerge me. Parêzvanê qada mad im, ne ezîb û çete me. Kurd im ez torînê mad im, ne kolê tirk û ecem. Xwedanê binyad û qad im, berî giştan ez heme. Gîrî la me, çek mila me, ser çiyan tim ez dijîm. Şoreşgêr im, xweş dilêr im, ne şêrê piştperde me. Partîzan im, xweş rêzan im, rêçe nasê milet im. Ji bo dozê dikim cengê, ger bêm kuştin ne xem e. Qehreman im, xweş rêşan im, qet ji dozê nagerim. Deşt û çiya digerim ez, wer di rengê baze me. Aldarim ez di cengê de. Aldarim ez di cengê de ji ber mirinê narevim. Sed pîroz bê mirin bê te, jê re tim amade me. Tox û ala serxwebûnê her li banî hildidim. Dik me aza wer bi xwînê her herêm û helle me. Omîdê doza hebûnê tim diparêzim bi xwîn. Hêvî û armanca nifşê kurdê pêşroja xwe me. Xurtê kurd im, pir bi merd im, can fida me bo welat. Qelendarê xaka war im, cangorê doza xwe me. Jîna bindestî naxwazim. Min divê serbest bijîm, bi sînora nakim bawer, rabûme îro deme. Da bijîm serbest û aza bi dijmin re dikim ceng, şane bo min bê me kuştin, bê welat her bende me, bê welat her bende me. Gelek spas dikin, destê te sax be. Mamoste ez ê bipirsim, yanî rastî taybet ev helbesta te wisa xweş xweş li hev hûnantiye, ne wisa ye. Helbestê te bûne stran. Belê Min layiqî vê helbesta te rastî stran dît. Belê helbestê min pir stran bêja gotine. Şêrîvana Kurdî helbestek ya min gotiye here here koma Engîzek Efrînê, koma Agiriyê Helebê, koma Botana Kobanê, koma Cûdî belkî zêdeyî em bêjin sih stran min awaz û gotinê min. Ê min ez awaz min çêdikim awaz û gotinê min gotine hunermend Elî Gavan, hunermend Cemal Se'don, Hunermendê Bengî Neso, hunermend Hesen Dêrikî vana gotin û awazê min strandine. Yanî ji him gotin him awazê min belê piranî bîne helbest helbestê min bîne awaz û bîne stran û di nav gel de navdar in. Belê. Te ne straye mamoste? Min ez di rêveberiya komê de bîm wî çaxê min kasêtek derxist. Min û Şîlan û Hêvî û Diyala di hevalê sê hevalên keç Him stranê folklorî, him stran awaz û gotinê min bîn bi rengê şêwazê hermoniyat me kasêt di 2002 me daxist. Erê. Me me wî çaxê me 2002 de me daxist. Belê yani te tiştekî taybet bi te te nekiriye. Taybet ya me bî kasêt. Ne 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 ema wilo wisa te tenê te tenê stran. Min na min tim Newroza de tim Newroza de min yani weke gotî tim min stran didan hunermend e ku nekarîban bêjin got zehmet em digo ez ê bêjim. Aha. Yani me wed dikir yani mesela min hebiya belav dikir man gotin awaz min nivîsan yê gotiban ev zehmet em nika min got bêlij dawî ez ê bisirînim demê firset diba min disiranda welê yani. Te dengbêjî jî kiriye? Dengbêjî nivîsne Newroza de welê min. Erê. Ji ber ez çima dipirsim yanî dengê te mamoste gelekî wisa xweş e, gelerî ye, kevnar e ez wê dibînim. Ji ber wê min pirsî min got te stran gotiye dengbêjî ji ber rastiyê ez layiqî dengê te dibînim. Te spas dikim. Ê min pir min spîkertî kiriye. Erê. Spîkertî belkî enê kêm kêm bûne festîval min spîkertiya we kiriye. Yanî new 27 Newroz min spîkertî kiriye. 27 Newroz. Mesela tê em bêjin şahiyên şahiyên tevgerê li her derî min spîkertî kiriye. Merasîmên şehîda min spîkertiya we kiriye. Yanî islobê min ê şêwazê gotinê xurt e ji ber ku tim spîker bîm. Min spîkertiya wê kiriye. Belê. Niha wisa dengbêjiyek stranek tikare ji me re bêje an na? Te amadekariya xwe ji bo wê nekiriye. Carekî dî. Carekî dî. Belê. Mamoste em hinekî derbasî warên rojê te yê berê bibin. Di nav civakê de hezkirina civakê, piştgiriya civakê û mesela malbata got bi xwe ji malbatên welatparêz e, malbatên şehîda ye. Di wê milî de em hinekî zeraviyê wê nas bikin. Bi rastî jî her mirov bi keda xwe tê naskirin. Ne mesen ez birayê şehîd im an ez ji malbata şehîd divê ez xwe nanê wa bixwim nû. Cem min insanê Kurd, insanê welatparêz, bi welatparêziya xwe, bi xebata xwe, bi tekoşîna xwe tê naskirin. Gelek hene nav civaka me de em bi erebî jê dibînin muteseliqîn. Yanî bi nanê hene nanê xwe yê birayê xwe dixwin, bê welatparêzî kirine lê birayê min şehîd kir ez welatparêz im. Ê me em weke malbat tevahî jî Xortê me, keçê me ku di nav tekoşînê de niha jî rêveberiyê de ne cih digirin. Em bêjin bi xebat û tekoşîna xwe xwe nav didin. Weke malbatek welatparêz, malbatek naskiye tu bêjî mala kî mala Sêvo li alê Dêrikê mala Şiblî evana malbatê me ne. Yanî Ferhad Dêrik, Şehîd Ferhad Dêrik, Şehîd Ceger, Şehîd Hedar, Şehîd Zozan, Şehîd Mêvan evana şehîdê me, Şehîd Hêvî ev xwişk û birayê min ê zarokê me ne. Yanî Xabûr, şehîd em bêjin şehîd Goran, şehîd Şiblî, em 15 şehîd in yanî navê wa hinek hatine vegerandin mesela nav xwe kirine mesela çar Ferhat hene. Erê. Yanî nav tên vegerandin yanî welê nav yanî malbata naskiriye bi şehîdê xwe. Tu ji dêrkê kî pirs bikî bêjî mala naskiriye malbatek yanî keda xwe, welatparêziya xwe. Ji hezkirina jê. Temam ev vê hatiye naskirin. Hinek malbat weke min da naskirin hinek muteseliqîn hene nav civaka me de. Niha jî pir cihê bilind de rûniştîne ama welatparêzî nekirine. Lê navê birayê xwe, bi navê xwişka xwe, bi navê malbatê kirine. Ê me malbat welatparêziya xwe nas kiriye û her dever jî tê naskirin û tê hezkirin jî. Ji malbatek welê bi rastî jî malbatek cihê rêzgirtinê de milet hemî rêzgirtin jê dike bi dilsoziya xwe bi herekê re bi dilsoziya xwe bi doza kurdî re. Erê. Dilsoziya xwe bi civakê re ne tenê êdî dozê re bi civakê re nav civakê divê berî ku tu welatparêz bî divê tu nav civakê de insanekî mirovnas bî. Ku tu ne mirovnas bî ne tê ne welatparêz jî bî. Vana malbatek naskiriye bi vî rengenê de. Belê. Em ê helbestekî dî guhdarî bikin. Tamam. Çi helbest li gel te maye? Em ê ji Evînî em ê Evînî, belê. Şemala min, şemala min, şemalî tu delala min li dor şewqa te perwan im. Digerim ez li dora te di nav pêta te da danim. Pêta arê şemala te wekî singa gule ba min. Xwe tavêjim di himbêzê eger bimirim çi pêşan im. Wekî perwan ku tê sotin ji eşqa agirê mûmê. Ev rûbû te, ev rûbû te diçme gorê bijî datim ne poşman im. Ez têm sotin li ber mûma evîna te delala min. Ji mir şan e ku ez bimirim li ser singa te ser danim. Dûrbûna te li min zor e, nika bê te bijîm yarê. Dema ku te nebînim lê wekî bilbil bifîxan im. Esîr bûme di eşqa te şepal û şox û şêrînê. Li ba min tu, li ba min tu her zînî me min bû te di zindan im. Evîna te, felek evro li min gerda divê jînê. Belê eşqa te cana min, li min sûd can û rawan im. Esîr mam ez di eşqa te evro dîta jiyana min Di vê rê de mi dil sûte ji hesra te çi diljan im Anahîta li ber husna te mest û lal dimînê her Ji ber hêrsa evîna te eştar jar e evro can im Heger singa zemîn bêt per çem û derya diwê taxam Ku pê ristan bixêzim ez nika pesnê te pê danim. Hezar nola Mona Lîza li ber husna te bêzar in. Nefertîtî wê tac berda, ser diberda bo te xanim, ser diberda bo te xanim. Zamanê te sax be. Gelekî spas dikin. Mamoste min hinekî warê yê hijmara helbestên te heger ku peyda bibin mesela wek hijmar tu ji me re bîne ser ziman dîwanê ku te çap kirine û te bi xwe anî ser ziman jî hijmarekî pir mezin û dîwan jî hebûn ji alî rejîmê ve hatin binçavkirin lê mesela niha halê hazir çi li gel te heye? Dîwanek min ji te re got destpêkê di noqteyê de hat girtin çû piranî helbestê wê qet Bala min nebî ku min dinivîsan em wî çaxî me di zanîngehê dixwand û welê alê hemaseta şoreşgerî wa debîn hemî ew çûn ew nehat nivîsandin ema çar dîwan niha min nivîstîne çapkirî ne çapkirîne yanî di komputer de min vî rengî nivîstine jî min caz amade kirine yek jê bi navê Evîna Welat bi navê ya diduê ev helbestê klasîkî ye ya diduê bi navê Sîval ew jî helbestê klasîk e ya sisiyê Pend û qend çîrokên klasîk in, çîrok in. Yanî ew çîrok bi wate ne. Giş çîrok in ew pend şîret, qend şirîn yanî şîretên şirîn ji bo her kesî yanî min ew nav lê kiriye ew jî çîrok in. Hem çîrokê ser em bêjin alê weke kelîlo dimna ereb dibêjin. Bi vî rengî henê hatine nivîsandin. û stranê mesela helbestin jî hemî jî ew jî klasîk in, mewzûn in. Mesela ez û kalo, ez û pîrî, ez û bilbil, ez û her ez û yek. Em vana em hevdor re kevne rikberî û em hevdor re ew dikin ew û ya çarê jî can û rawan. Can û rawan ew jî helbestên evînî ne, piranî helbestê evînî ye. Ew ew ya çarê ye û bi rengî yanî ya nû pirtûka ez amade dikim ji te re danasîn jî Niha jî hazirî çapkirina wê dikim. Ew berî hemiya wê çapkirin çiraxên wêje û hunera Kurdî, Qenadîl, El-Fen û El-Edeb el-Kurdî evana bi di zimana nû hazirî dikin û nêzîk demek nêzîk de wêre çapkirin. Gerek giha ba pêşengeha Herekol hin mixabin hin hunermend nivîskar hebîn Me'lûmatê wanî, agahiyê wa kêm bîn cem min heta min peyda kirin dem serreborî wext nemayî dîn. Belê. Niha tiştek te got bala min kişand. Hûn dibêjin pend û qend. Ême em dibêjin qend û bend. Wala her kes kêm zimanê xwe. Hûn ji Dêrikê ne? Ê min çima ne ez bêjim pend dest pê kir. Ji ber ku ez dibêjim şîret e. A şîreta şêrîn. Şîreta şîrîn yani min pend da pêşiya qend. Erê. Ji ber ku yê min ew dîwan ew helbest hemî pend in, hemî şîret in. Erê. Ez dibêjim ger hûn hûn nekin hûn ê welê we bin. Ger hûn nekin hûn ê welê werê werê. Yani ez tim ev qendê şîrîn in yani pendê qend pendê şîrîn in yani. Pendê şîrîn in. Dibê welê. Belê. Yê me mesela carna wisa tiştek çêdibû mesela me em ser nirîna xwe wisa yan em pir ew dikirin îca dayika min digot tu xwe dikarib qend û bend bike. Yani tu hem şêrîn dik û hem tu dik wek şîret jî ji bo me. Erê. Delîm evna delîl eno gotinek nav gel de heye. Erê heye. Ne gotinek mesela cana mo tişna nivîsê dîwan hinek helbezvana hene tinê ti navnîşana wê nika bilafzînî. Yani pir pir ser muhişke yani wele Gelek cem min nêrînek dîsa terînek taybet e yî helbezvan demê diyan gotinek welê bêjê ku zimanê gel bê. Erê. Yani mesela minû gote mesela pendoqend mesela evîna welat yani tişnê gel ve gelerîne e tiştê nav civaka me hinek ez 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 nû ser jiyana henu me dibîsin ya nav naş min re dibêje dikim nakim Nayên ez pir dik navê mana vê çi ye pir hişk tên gotin. Erê rast. Ez vê mesela cegerxwîn Belkî 14 dîwan dîwanî tu dixwînî mesela şoreşa azadî kî me ez hemî gotinê xweş in welê yanî ew zexmîtî di wa gundina de nîne. Bijî tinê watê xwe de divê xurt bê ne enwana dîwanê de xurt bê. Bêguman. Mamoste em nêzîkî bi dawîkirina bernameya xwe jî tên. Tu bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bangewaziyek te hebe, nameyek te di riya axaftinê de hebe kerem bik. Ez dîsanê endamê kenala Stêr ez teva spas dikim û ez hêvî me ku kenal bibê stêreka geş li asîmanê Kurdistanê şewq û rûneya xwe bidê her kesî vê programê ku win pêşkêş dikin û hêviya min jî ji nivîskarên û helbestvanên doza azadiyê yê ku bi şêwazên helbestê xwe rengîn nivîsin çim klasîk çim nûjen çi helbesta azad heta ya bexşan yani ya nesrî Evana pêtir li ser doza welatê xwe, li ser yekîtiyê, li ser hevgirtinê, li ser şehîdên ku bûyîn qelendarê azadiyê ji bîr neke ji ber ku bi wa şehîdan bigihana vê astê. Yanî gerek pînûsa xwe yanî di wê taxama xwe bixin di bin xizmeta gelê xwe de, bin xizmeta doza xwe de. Hêviya min ji we heye vê ev doz. Ku şehîda xwîna xwe rijandîn gerek pînosê me di wê taxa me me bibê ronahî ji xebat û tekoşîna wa şehîda re ji gelê me re. Gelekî spas dikim. Spas ji bona hatina te ji bajarê Dêrikê heta bajarê Qamişlo tîro bû mêvanê bernameya me bernameya Roj Baş Kurdistan. Destê te ji bona nivîsandina hemû helbestan û hestê te sax bin bi van helbestên xweş ku te îro bi me re da parvekirin dubare gelekî spas dikim. Dîsa nê ez we spas dikim û serkeftin ji bo xebat û karê we. Gelekî spas. Bînerê me li vê deran digihêjin dawiya bernameya xwe. Em jî spasiya we dikin ku heta vê kiliyê li we li xwe li me temaşe kiriye. Dubare spasiya tevahiya mêvanê xwe dikin ku îro di riya bernameya me de hestên xwe, nerînên xwe yî azad bi me re dane parvekirin. Bi dosya xwe yî çand bernameya xwe bi dawî dikin. Di dawiyê dibêjin hûn her şad û bextewar bin.